Mihemed tu çi dibêjî em vê xelekê behsî kiçika bikîn? Ka rast rast e Mihemedê çi halê çi bira tu têra sor nede. Ne bira tiştekî gelekî girîng bêjim vê xelekê. Ez wek şarezayê sosyal medyayê dizanim çend ya girîng e tu accountê xwe bi şêweyekî dirust bi kar bînî û tu xweşhalkirinê dîr key da ku tûşî çi arîşan nebî. Lê dîrî metha kej me yê timam nîne û gelek sanahî dibît em kevîne di xeletiya de. Lewra eger te vêt xwe yan kesekî nêzîkî xwe şikandina elektronî biparêzî, vê vîdeoyê heta dimahiyê bibîne. Telefona de ne hemî gava cihbariyê ye ku tu tiştên xwe tê de pelgirî. Bît bi xeletî ve bi êk lemse tu hemî pêzanîn û wênên xwe bi kesekî dî firekey. Rast e îda te lemse çi ye? Lemse bira. Lemse çi ye? Klîk. Klîk çi ye? Klîk bira klîk. Tap edê lê de û xilas. Tap çi ye? Ka dê here. Eh! Nuke tu xwe bideyê ve, de em gel kiçika baxivîn. Ezîza min, em zanîn tu ya canî û dê hezar kesî viya ji te ken. Lê hewce naket her bêcamekê tu bikirî tu wê neyê bo hevala xwe firekey. Belke birayê hevala te nexweş mirov e. Belke mobayla ya hate dizîn û wênê te tê de. Payîş dê çi key? Peşîmanî fayde nake. Û ya êciz bît ku te wênê xwe bo nefirekirî bila serê xwe li heft dîwara bidet. Xwe meta te jî bît. Em jê eve çend dîwar in? Xwe bijmêre. Çar in ez bêjim. Zane, dima yek tişt dervît bibînî jiyana xwe de ew e ku siba yek bêt bêjte te para bide min an dê rismê te belav kem. Tiştekî dî gelek giring ku dibît tu nezanî. Accountên te yên Facebookê û yên Instagramê her sosyal medyayeka dî te hebîtin bi jimaran bayla te ve têne girêdan. Û eger kesekî access bo jimaran bayla te nebîtin kaş serî re bên neşêt te hak ket. Eger te accountên xwe bi jimaran bayla xwe ve girê nedabin a hinuke here pê ve girêde ew jî yek lemse ye. Hemce ew jî. Her ew klîke. Belavkirina wênên xelkî, merema şikandina kesayetiya wan yan peydakirina parey tawan e û her kesê vê tawanê encam det dê xweştirîn rojên jiyana xwe di zîndanê ve borînît. Bizane, her demê kesek gefekê li te biket bi belavkirina wênên te û tu tirsî bêje mala xwe yan polîsa, rêveberiyek ayîd bêjinê polîsên komelgehê. Nameyekî bo wan firêke, ew dê arîşa te çareser ken bê ku kesek bizanîtin û dê nihîniyê te te xwe diparastî bin. Lînkê peycê wan yê Facebookî yê li vêrê, li vêrê, li vêrê, kî ra dî? Hemî erdê. Hizra xwe bike, ji xwe dest pê bike.